دەستپێکا ساڵا 2018 ئەف چاند هەدا ئاواکردن ئارمانجەمە و چاند و هونەرە کووردا وندا نەبەم و بەردەوام بێت هەردەم بەردەوام بێ و ئارمانجەمە و چاند و هونەرە کوردی هەردەم پێشکەتی بێ و ji bo mafê him mafê Kurdan û him mafên zaroka jî neyê xwar xwe gelek zehmetî hebûn çilo temenê zaroktiye dest pê kir temenê zaroktiye jî gelek jê divê dema ku mirov got xwe pêş bixe xwe gelek zehmetî hebû me em bêjin malbat bû dibistan bû lê hêdî hêstî me sîstemek çêkir him wextê çandê jî hebe him wextê xwendinê jî hebe him wextê çilo wexta malbat jî dît got em hêdî pêş dikevin êdî teqebulî malbatê re jî çêbû û hêdî me xwe pêş xist û ji bo ku çand û hunera Kurda jî winda nebe em dixwazin ji bo zarokê pêşerojê jî ser bikevin Xwe bi rastî Mamster Ridwan Dêrkî bûm wilo weke bav ji me re bû deîmen wilo me deam dikir digot xwe pêş bixin çand û hunera xwe winda nekin mafê xwe winda nekin yani wilo weke ji me re dibû em wilo kêfxweş û heyecaneke xurt em werne çand û hunerê û biriya malbatê jî malbat jî pêşgiriya me kirin got em were tevlî çand û hunera xwe ya Kurd bibîn ew bi xwe gelek amûr hene em bêjin weke tembûr gîtar dahol erbane û her wiha jî gelek tişt hene kom em bêjin 6 hevalê xort û 6 hevalê keç ew bi rastî gelek em derketin gelek şahiya û gelek mehrecana û ji xwe em mehrecana jî bi serketin û şahiyê me em bêjin weke 15 Tebaxê 19 Tîrmehê 8 Adarê Newroz yani gelek şahiyê me hebûn em derketin bi serketin Belê bi awayê mûzîkên folklorî em bêjin mesela bi alîkariya Mamster Ridwan Dêrkî stranê folklorî tîne û me ser fêr dike û em dibêjin ew bi xwe yanî mûzîk bi stranê folklor tê pêşxistin strana keç û xorteyê me ciwan ew ji xwe gotin û awazê Mamster Ridwan Dêrkî ne kî pêxist agirê han gotin yê bavê Ferhad e û awazê Mamster Ridwan Dêrkî ne Belê ew bi xwe berê gotine her çandek bi çanda xwe tê naskirin her mirovek bi çanda xwe tê naskirin daxwaza me ji ciwanan re tevlî werne çandê fêr bibin ji ber ku her kes mavê xwe dibe em jî weke Kurd em çanda xwe biparêzin da ku em ser bikevin serkeftin ya me Kurda ya me her dem serkeftî bûm